Ricaya her heyî. Gava ku em bi rastî ji Ruhê Pîroz ji nû ve ji dayik dibin, divê em bawer bin ku jiyana me ya her heyî di wê gavê de dest pê dike. Ev rastî ye, rastiyek mucizayî ya ku em ne tenê di Mizgîniya Yuhenne de, lê em ê di tevahiya Peymana Nû de bibînin. Ev rastî di cewhera Peymana Xwedê ya xilaskirinê de tevahî hevgirtî û zelal e û di diyaloga Mesîh a bi Nîkodêmos re bi şiklekî xweş tê destnîşankirin. Ka em vegerin ser tiştê ku Îsa ji Nîkodêmos re li ser ricaya me ya herheyî gotiye. Wiha got, Ji ber ku Xwedê bona dinê daraz bike lawê xwe neşand, lê bona ku dinya bi wî xelas bibe wî şand. Ew kesê ku bawerî bi wî bîne nayê darazkirin. Tê wateya wê kengî darazkirin ji ser wî bê rakirin. Dema ku em pê bawer bikin. Lê belê yê ku bawerî bi wî neaniye ew ji xwe hatiye darazkirin. Ji ber ku wî bawerî bi navê lawê Xwedê yê tekane neaniye. Ya ku Îsa dixwaze li wir bêje ev e ku gava em baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin, jiyana me ya her heyî dest pê dike. Ne di kêliyekê de, hê di pêşerojê de bibe. Ew gava ku em bariya baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînin dest pê dike û di pêşerojê de berdewam dike. Di Yuhenna sê ayeta 36 de jî erêkirina me ya bi vî rengî heye. Û ev gotinên ku dîsa ji Nîkodêmos re hatine gotin. Yê ku baweriyê bi law bîne jiyana wî ya ebedîn heye. Wê kengê jiyana wî ya herheyî hebe. Dema baweriyê bi law bîne. Lê belê yê ku ji law re îtaetê nake, ew jiyanê nabîne, lê belê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Îsa tiştê ku Pawlos piştî vê yekê di nameya xwe ya ji Romiyan re piştrast kir dibêje, Dema ku got, Çimkî hemûyan gunehê kirin ji bilindahiya Xwedê mehrûm man. Wateya hevoka ji bilindahiya Xwedê mehrûm man ew e ku em hatine û ne wek Xwedê bûne. Û ji ber ku mirov di destpêkê de di sûretê Xwedê de hatiye afirandin, her rewşek mirovî ku di hezkirin û pîroziya wî de naşibe Xwedê, rewşek xeternak e. Û ji ber vê yekê me hemûyan guneh kir, ji rûmeta Xwedê ya li ser xaçê bêpar man. Her çiqas qenciya me hebe jî em ê dîsa jî ji rûmeta Xwedê kêm bin. Ji ber vê yekê hewcedariya me hemûyan bi xilaskar heye. Ew piştî vê yekê di Romiyan şeş ayeta 23 de dibêje, Ji ber ku berdêla gunehê mirin e, lê belê xelata Xwedê di Xwedanê me Îsa Mesîh de jiyana bê dawî ye. Regeza li vir xurt e û Pawlos di nameya xwe ya ji Efesiyan re piştrast dike û dibêje. Wekî di wî de mebesta wî di Mesîh de, hûn jî kelama rastaqîniyê mizgîniya xelasiya we, wekî di wî de bihîstibin, baweriya xwe bi wî anîbin bi Ruhê Pîroz yê wadê ve hatin muhirkirin. Wateya ku li vir tê fêmkirin ev e, wan peyva rastiyê bihîstine, gotina rastiyê çi ye? Heman tiştê ku ji Nîkodêmos re hatiye gotin. Bawerî, bawer be, bawer be. Û ev heman tiştê ku Petrûs ji girtiyê Fîlîpiyan re gotiye. Dema ji wan pirsî, Bona ku ez xelas bibim, divê ez çi bikim? Bersiva Petrûs ev bû, Baweriyê bi Xwedan Îsa ve bîne. Bi vî awayî tu yê xelas bibî, tu û miletên te. Ka em yê ku Pawlos ji Efesiyan re digot berdewam bikin. Hûn jî kelama rastaqîniyê mizgîniya xelasiya we wekî di wî de bihîstibin, em bala xwe bidin yê ku tê wekî di wî de bihîstibin û baweriya xwe bi wî anîbin bi Ruhê Pîroz yê wadê ve hatin muhirkirin. Bona xelasiya milkê wî, bona pesnahiya bilindahiya wî, pêşîneka mîrasa me ew e. Yanî mîraseke me heye, dema ku Ruhê Pîroz bikeve jiyana me em ji nû ve çêbin. Ev emaneta mîrasê ye. Pirsa me ji bo dîqetkirin karanînê ev e. Gotinên ku di Yuhenna sê ayeta 16 de hatine nivîsandin ku eşkere bû Îsa nîşanî Nîkodêmos dikir. Çawa piştrastiya xilasiya me îsbat dike û çima girîngiya ku bawermend vê rastiyê di jiyana xwe de bi cih bînin? Yuhenna sê ayeta 16 çi dibêje? Ku em careke din vegerin ser van hevokên xurt, yên ku gelek kes pê dizanin û parastiye, lê pirsa girîng ew e ku ew ji wan fam dikin û bawer dikin. Ma em li gorî vê rastiyê tev digerin? Ji ber ku Xwedê ewqas pir ji dinê hez kir ku lawê xwe yê tekane da, da ku bila tu kes, em vê peyvê dubare bikin, tu kes, tu kes, tu kes ji yên berî bawerî bûyî bîne helaq nebe, lê bila ciyana wî ya ebedîn hebe.